te yê herî baş e sergolik em jê re dibêjin çi? Diyardekirinê sergolik em e dibêjin qudî. Li nav zikak û kolanên Agiriyê ez îro bigerim. Ez ê hinek li Agiriyê navenda Agiriyê ez ê bigerim. Piştî wî jî ez ê berê xwe bidim Bazîdê. Li Bazîdê jî hûn zanin ku li Qesra Îshaq Paşa û Tirba Ehmedê Xanê heye. Sa hinek sûkê de ka çi heye? Xelkê vê derkê çawan in? Bê ka ez ê li aqê çi werim? Te ka werin kerem kir. Ha, min guvî ja dîte. Ha, ha. Di bardaxa bide min. Wextê ku ez eskeriyê bûm, ev ketin bîra min, guvîş ketin bîra min. Kir nekir navê wê nehate bîra min. Ca min ji hevalekî xwe re got, ya min got ew ew tiştê ku li ser mezela çêdibe. Heqeten ser mezela çêdibe. Ca min çawa ku hevalê min zanibû, got guvîş e. Ez cara yekemî jî ser tabla dibînim. Ji ku dertîne ke kovanekê? Em ji Dîqaxê tînin. Em tabî heye ne wisa ev. Ê me ser mezela me dixwar yanî. We saeta te xweş ya. Çiqas yek e ku? 2 milyon. Tişkê em bêjin. Bîna em bêjin li bajarekî mezin meriv bibîne belkî em bêjin hema bardaxa wî 5 lira bifiroşin lê li vê derê bardaxa wî milyonek e yanî. Ca ez ê ji bo we tam kirim tama wî jî ne xirab e yanî. Min ê min ê vî rengî neyt min ê spî dîtibû. Merak kir? Evet bêjin keko. Masiyê me, masiyê me ne, wala masiyê me ne. Ne wisa apo? Selam aleyküm, qewet be şer apo. Em masiyê kê derê ne nizanim ya. Ê baraja we? Kîja baraja ye? Ev baraja me bê jorê ji he, mûrada me jêrê ye. Ev çi ye apo? A navê vîna çi ye? Ev navê zere. Zere. Masiyê te yê herî baş ez bawerim a ev e. A a vîna ye. Vê jî baş e. Ev jî. Sergolik em jê re dibêjin çi? Diyarbekir divê sergolik ya me dibêjin pulî. Pulî. Eh. Yek ev yek jî şirbot. Eh. Şe mêvanê birayê xwe be. Xwedê ji te razî be. Mêvanê min be ser çavê min ratine. Wey ser çavê te neşê Xwedê ji te razî be. Ewa kîloyê 50 didin ewa 3 kîlo em deha didin. 3 kîlo bi deha. Wela tu erzan didî heyran. Em erzan didin. Kesê ku li bajarê mezin in mesela ez ji Enqerê hatim. Li Enqerê mesela îna hemsî û îsabrît mesela ciya masiyê gunda. Masiyê avê gunda. Masiyê me ya û ka çi xwe digîne masiyê me? Wellahî me xweş in. Ne wisa tu tiştek xwe nagîne. Em qedalî kîmo dixwe, têra derman dixwe. Ez ê tişkî ji te re bêjim. Ana tu van masiya te herî malê te tawê da çêkê yan? Em tawê da çêdikin. Tawê da çêdikin wisa. Şîş lê dixin, pê lê dixin, ha dar da dikin tendûrê de. Bi hemdê xwe dipêjin yanî masiyê tendûrê zaf xweş e. Berê di tendûra de çêdikirin. Masiyê di tendûra de gelek gelek bi tam e. Apo mala te ava be, saeta te xweş be, Xwedê ji te razî be. Bîne xêr û xweşiyê de. Aynen mesela. Tu got çine fiyetê wan çine? Ev çi qas yeke ko? Evîna 9 milyon e. Ken çi qas yeke ko? Ken çî nehe? Alman heşt e. Avêna ev heşt e. Ya rast ez qes hez çixara jî nakim, çixare ne baş e. Ez mû çixarê nakişînim lê yê ku dikişîne jî li Agiriyê jî fiyeta wan hew qasî ne. Li Agiriyê tiştê Agiriyê tiştê ku min dîtiye yani ev çandeka qehwexaneya heye. Tabii bêkarî heye yani. Ca berê awe jî çandeka qehwê heye li vê derkê. Merhaba ji te re. Li Agiriyê kolaneka wisa ecêb e. Em dibêjin çima ecêb e ez dibêjim ji ber ku di nava sûkê de kolaneka wisa Ji bo rûniştandinê heye. Çayekî dixwim. Çaya vê derê min digot belkî qaçax e, çaya qaçax tune li vê derê. Min hêviya ew kê dikir li vê derê ya hêviya cil û bergên yên kurdî min dikir li vê derê kî tabî bajar e herhalde tiştekî wisa nemaye. Ez bi wê baweriyê de me yanî. Pişt me jî ez bawer im berber e. Apê Hecî tê qawîn bixwî? Qawîn û nan wek firavînê yanî. Nîvro. Apo navê te bixêr? Heyder. Heyder. Ji Axriyê, ji ku derê, ji gundê wê? Gunda me Agir bû. Neynokê te ew kin, henekirî ne. Çatemî bû me hene kiriye. Yanî mesela zewac mewacê nîne. Apê Hecî li vê derê nanê firavîne yanî qawîn û nan, nan jî kiriye li vê derkê. Mîna nan jî xweş e yanî. Însanê Axriyê çawa in apo? Mêvanperweriya we heye çawa ye? Yan we mêvanperweriyê we ji bîra kiriye? Bona nêvana canê xwe feda dike. Süper ola. Garamna li vê derê dewam dike. Li Agiriyê me, li Agiriyê, navenda Agiriyê me, ca qehwexaneyeke wisa xweş li vê derkê heye. Apekî min wisa delal li kêleka min rûnişt hema hate li kêleka min. Pêşiyê ez ê cil û bergî wî nîşanê we bidim. Apo navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Mihemed. Tu zanî her malbatê de îllekî nav Mihemed datanîn yanî. Ne wisa? Îllekî hebû. Ca apê Mihemed, kopalê wî û saeta wî ez meraq dikim. Nizam saeta te çika dikarî ez nîşan bidî apo. Saeta zenet jî ez bawer im çixwe giran e apo. 300 sal e derket. 300 sal? Hey maşallah, hey maşallah. Ca ev ev çerm e apo vînê li te? Ev çerm e. Ji bo germê tu li xwe dikî yan sebra te na yanî? Ji bo germê ye. Ji bo germê ye yani wisa. Apo gustîla wî jî maşallah delal di destî wî de ye. Ez jî ji gustîla hez dikim yanî hema ez gustîlek bibînim. Bidne te. Apo gustîla min jî heye ma mala te ava be Xwedê ji te razî be. Mesela hûn herin Diyarbekirê cil û bergê wan girêdaneke wan heye. Yên Serhedê mesela Erzurum, Qers, Agirî girêdanên wan pir pir nêzîkê hevdû ne. Apo ez ê tiştek bijim mesela ana evîna wek çerme li te ê serê te jî wek hirî ye. Eva ya deva ye, hiriya deva ye. Hiriya deva? Hiriya deva ye eva. Çi ye yanî hiriya deva? Çima yanî? Çima tu ne hiriya pezê tu hiriya? Wele min jî hez kir. Te jî hez kir? Ha germ e jî. Ez eslê xwe ji Diyarbekirê ji Qulpê hatime. Pîrebadî? Wey ser serê ser çavê min. Gencê me çawa in gencê me? Wele gencê me rind in baş in. Rind in ne? Erê gencê me rind in. Ji li mêjê re ji taetê re ji sedeqa re zanî arî zef zef in. Apo Xwedê jê razî be navî Mihemed e. Diya min ji xwe tê ku ez piçûçik bûm gotibû min di xewna xwe de dîtiye gotiye divê tu navê wî Mihemed deynî. Diya min ji min re dibêje Mihemed. Lê navê min danîne di kîmlik de danîne Hisên. Ez li Cumhuriyet Caddesî me, nava Agiriyê bi xwe ye yanî ev der. Li gund û deveran jî zêdetir têne vê derkê. Huzûr û aramî her çiqas zêde bibe hewqas ew ê xweşî wê bikeve memleketê me. Vê zikakê ez ê bigerim. Ez ê berê xwe bidim Bazîdê. Ka wê Bazîdê çi derkeve pêşiya min. Li gel min bin.